Ji bo raya giştî êrişên dagîrkeriyên dewleta Tirk li ser herêmên parastina medya ji meha Nîsanê heya niha berdewam dikin. Berxwedana gerîla li beremberî van êrişan her ku diçe mezintir dibe dikeve nava dîrokê. Gerîlayên HPK ya ji Sarnet tinê parazvanên gelê Kurd û axa Kurdistanê ne. Di heman demê de parazvanên heqîqetê azadiyê û mirovayiyê ne. Parazvanên jiyana azad û birûmetin. Dervey gerîlayên ciyayên Kurdistanê ti hêzê nikarîbû beremberî teroristên Daişê û dagirkeriyê şer bike. Lê mixabin di roja me ya îro de herî zêde şervanên rêberapo hedef tên girtin ji ber ku dewleta Tirka faşîst nikarîbû serkeftinê bi dest bixe bi çekên kimyawî yên qedexekirî dixwaze dagirkerî û talankirina xwe bide destpêkirin. Di milê din de jî bi xıyaneta pedekê dixwaze şerê navxweyî bide destpêkirin û nakokiyên di nava civaka Kurd de bide avakirin. Di dîroka pedekê de jî xıyanet her hebûye. Lê di roja me ya îro de jî pedeke bi hemû hêza xwe vê xetê diparêze. Vê xetê diparêze û heya dawî jî hewl dide ku nakokiyan kûrtir bike. Weka tevgera azadiya jinên êzidî berxwedana gerîla silav dikin û bi hemû hêza xwe destek didinê. û di heman demê de xıyaneta pedekê û dagîrkeriya dewleta Tirka faşîst şermezar dikin. Bi xêra fikr û ramanên rêberapo gerîla hatin avakirin. Bi xêra gerîla jî miletê me êzidî ji fermana 2014 xelas bûn. Çawa di sala 2014 de gerîlayên azadiyê weka Şehîd Nojîn, Şehîd Dilgêj, Şehîd Egît û Mamzekî bi sedan şervanên azadiyê bi hawara me ve hatin û ji bona civaka êzidî şingalekî azad canê xwe feda kirin. Îro em jî weka jinên êzidî wan bi bîr tînin û di şexsê van fermandara de soz didin heya dawî li gerîlayên xwe xwedî derkevin. Dervey şervanên rêberapo û hêza me ya Cewherî Beşew û ya Jeşê baweriya me bi ti hêzên dînayê ku xwedî li civak çand û ola êstayê derkevin. Di van demên dawî de dewleta Tirk a dagîrker Mexmû Raniya Silêmanî û her wiha şingal bi balafirên xwe bombebaran kirin. Ev yek dide xuyakirin ku êrîş û planeke berfêra a dagîrkerinê li ser destkeftiyên me heye. Eger ku gerîla li çayên azad de lawaz bibin wê hemû herêmên me bêne dagîrkirin. Berxwedana gerîla li çayên azad de giringiya parastina nirx destkeftiyên û welatê me ye. Bi saya leheng û qehremanên weke Egît Civiyan, Dilşêr, Nojîn, Amed û Tekoşer Botan wê ev berxwedanî bi ser bikeve. Weke tevgera azadiya jinên êzidî em dibêjin xwedî derketina li berxwedana gerîla, xwedî derketina li rêberapoya, xwedî derketina li civaka me êzidî bixwe ye. Ji bona vê em her roj bi çalakî û tekoşîna xwe li beremberî dagîrkeriya heyî mestir bikin. Bang li hemû jinên êzidî dikin. Hemû jinên azadî xwaz û ji bona jiyanek azad û bi rûmet tekoşîn dikin ku derkevin qadan û bi dengê xwe bi çalakiyên xwe dengê xwe bilind bikin. Demdema azadiyê, demdema gerîlatiyê, demdema zîlan û egîdana. Tevgera azadiya jinên êzidî tajê li sisê hev 2021. Bê miret xıyanet!